Operasyonên li Cizîrê bi dawî hatin. Li gorî agahiyên dawî di operasyonan de ji 200 zêdetir kes jiyana xwe ji dest dan. Hêjayî bibêrxistine ye ku di sê jêrzemînên avahiyên li Cizîrê 145 ciwan ku piraniyan birîndar bûn di dawiya operasyonê de hatine qetilkirin. Piştî ku kuştina ciwanan hat bîstin li Herêmê û li Amedê xwepêşandan hatin darxistin. خورت الجزيرة خورت مانا زارك لا خورت مانا لا جار تشتم برشاوي قمت هم دي جوان ناطرس مزان بوليسي تشارتر لا فرد ترسير ما جوان ناطرس برا ما بكوش ما دي جوان جان جات تشتنا ما باش قد شكيه جوان جان جات انا رحيكو بعدي بدا جاي مكمل diye polis atkın, hem gazi diye asker atkın. Biral her doğa bükün xeyrin. Ve basaydı, basa bravan gence mebimrin. Lê çalakiyê bi müdaxaleya polîsan bi dawî hatin. Her rojê li Amedê li hember qedexe operasyon her wiha li ser rewşa Cizîrê bi dewamî çalakî tên darxistin. Her karê Kurdayê ev be. Roja çêbûyî heta îro û heta hebê ev be. Evana naqedin, ma kara naqedin, ma karayê dewam be. Yani bira kes nebe me karê xwe kir karê me xediya. Karê Kurda naqedin, barê Kurdistanê giran e. Li hemî kuçe û kolanên Amedê wesayetên zirxî digerin û dema ku çend kes werin bahev an meşek an protestoyek bikin, ev wesayet awê direşînin an bi gaza îsotê müdaxaleyê dikin. Ji aliyê din êva HDP, DBP û Hiqûqnas her wiha meya der ji bo ciwanên ku li Cizîrê hatine kuştin û şewitandin nasnamawan diyar bikin maseya krîza avakirinê. Nayne naskirine, şu an katil kirine, katliamê li wê bêle bi ser cenaza da bîstibû evkê xwe takmîn kirine. Yani vê vehşetê tirî dünyayê de naydîtinê wan kes qebûl nakin. Yani îro ev vehşet evê di pêşerojê da di dîrokê da were pêşiya wan. Ji aliyê din êva çend hefteyek ku li Parka Rojavayê a li navçeya Kayapınarê bi navê nobeta aştiyê çalakiyek têl darxistin. Armanca çalakiyê şermezarkirina qedexe li ser navçeyên Herêmê û operasyonên leşkerî ne. Kesebê me şewtîne dayîk û gunene em başê dixwazin. Bes e yani fê wehşetê bira bes bike. Çalakya me ji bona yani tamamı Kurdistanê tuwa dibîne balafirê wan ser me re derbas dibin heqdorî me girtiye em jî li ber xwe didin em ji wan re stûyê xwe tucar xwarin nakine. جنج جنج خدي تعالى سبريب دي وابي عن متشاف خدي حطي وانا ولا كذا ما دحيت كان عرضي ما متشاف جبوی بارش تیمنا بوی آشنتی تیمنا بلندی بارش بی هم دی بس که چه بلر دوغان دست و دست روزده نخواه بلا زارو که من نکوزی خوینا کردن بس بلندی نریزی بلاش خوینا کردن بلا چما قدر نبود که چه Xeci Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.